Êvara xweş be guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me nî zindî re li me temaşe dikin. Xilekeke nû ya şoreşên Kurda li gel min ez Xalid Misewer im dest pê dibe. Mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa şoreşa Yezdan Şêr Paşa bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Em ê ana binerin em ê têkevin şoreşa xwe de. Yezdan Şêr kî ye û navê wî çi ye? Yezdan Şêr du gotin ser navê wî hene. Xelekê me nî bakur ew kurdê me bi rengekî giştî ew dibêjin navê Îzzeddîn Şêr e. Îzzeddîn Şêr bakur ji bakur gelkî Îzzeddîn ser devê wan giran e. Îzzeddîn kirin Yezdan. Yezdan Şêr. Hinek dirnerînek di heye dibêna navê wî na Yezdan Xwedê ye. Yezdan Şêr yanî Şêrê Xwedê. Navê xwe kiribû Elî jî, xwe dişebihand bi Elî ibn Ebî Talib, wilo dibêjin dibê ez navê min Yezdan Şêr, ez şêrê Xwedê me. Ev her du nerîn hene. Êm ez a ewil bêtir dibînim rast, Yezdan Şêr yanî Îzzeddîn Şêr. Ez vêna bêtir rast dibînim. Yezdan Şêr me got layê apê Bedirxanê Botan bû, Mîr Bedirxan beg bû. Mîrê Bota. Me dît bê çawa pêr xayin ket em ê ana bên. Eva Yezdan Şêr kurê Seyfiddîn, Mîr Seyfiddîn e. Ge ew Mîr Seyfiddîn lawê apê, kurê apê Bedirxan bû. Çi ket navan wilo tiştekî gizgizî ket navan hevdu wilo ser mîrîtiyê dibêjin Bedirxan bi zorê mîrîtî jê stendiye û nerînek dî jî dibêna wî xwe daxistî ji mîrîtiyê gotî ez ê herim ji xwe re îbadetê bikim mîrîtî gelkî 10 sala bêtir ma mîr nema gelkî bi kêrî min tê bes a bêtir dibêje mîrîtî hinkî bi eşkayî jê stendin Ji ber wilo Yezdan Yezdan Şêr ji apê xwe layê apê xwe Bedirxan aciz bû. Me got da ew da birê xwe Salih Bedirxan mîritî da Salih dûr jê stend. Navê wana ji wan re dibêjin Ezîzan ev aîle ev malbat. Ji bo çi dibê Ezîzan? Navê kalkê wan Ebdilezîz bû. Wek dîsa em bêjin Ebdilezîz giran e ser devê Kurda. Got Azîz, Azîzan. Îzan ji wan re dibêjin ev malbat malbata Azîzan. Ebdilezîz jî kurê Silêman bû. Silêman jî ji Ebdûr dikeve nema dibêjin. Di vir de Yezdan Şêr me got di şoreşa Bedirxan bek di laya pîwî de pêr xayîn ket. Pere danê û dûra jî ne ji bo pera tenê jî. Tirka got em ê te bikin, em ê Bedirxan Paşa bixin, em ê te bikin ji dêra Mîrê Botan. Ev yek. Ya di jî pere jî danê, ev di do. Ya sisya digot di bala wî de bû ino mîrîtî bi zor ji bavê min stendine. Ez vêna ji wan re nahêlim. Ji ber wilo pêr xayîn ket. Bes xiyaneta wî ne gi nuhat wilo xayîntek mezin bû gi şer bi laya pêxwer bike yanî jê veqetiya ket nav dewleta Osmanlî bes ev jî kafî bû bes bû gi şoreşa Bedirxan lawaz bibe û tiştên dijî çêbûn gi bişkê. Bedirxan mal ser mîrîtiya Bota dewleta Osmanlî gelekî ew Alîkar bû pê re hetanî dewleta Osmanlî jî li bende xapandinekê bû gi wî bixapîne, cihê xwe bigire dewleta Osmanlî û dora wî jî bixe. Bi rastî pişkî ma çend sala dewleta Osmanlî lîst. Got em ê Bedirxan ji mîrîtiyê rakin. Ev jî çi be ev jî kurd laya pê Bedirxan e got em ê Yezdan Şêr. Afin got Yezdan Şêr, em ê ji mîrîtiyê rakin, ev jî layê apê Bedirxan e, çilo vî şoreş rakir wî ev jî şoreşê di dê me rake û wê leşkerê me gelka bi ku jê gib ser nekeve ki dewletkê çê neke, divê em wî rakin. Bedirxan elim jêr hat got wê te rakin, bihîşt. Bedirxan di vir di pê nexweş bû, got wellehî ez ê şoreşekê dijî wan çêkim. Şoreşekê ji a Bedirxan xurtir ez ê çêkim. Bi rastî jî karê xwe û şoreşê kir. Karê xwe û şoreşê kir û dûra jî got madem ew wilo mir dewleta Osmanî wilo vê xedrê mir bike ez ê jî rabim şoreşê dan hev eskerê xwe. Leşkerê xwe da hev. Û gelekî jî ji dewleta Osmanî haqet bûn û ehlî wî kuştibûn. Berê jî wekî din jî nav Bedirxan bavê wî Seyfidîn û malbata Bedirxan di nav Evdal Evdal Paşa Evdal Paşa bavê Bedirxan e di nav Seyfidîn û Bedirxan de hinkî kuştin çêbû. Kuştin çêbû ev du kuştin dibê zar wê Evdal Xan bavê Bedirxan zar wî hatin kuştin dibê Bedirxan û yekî di filitî. Ev kuştin jî di nav bavê Ezdan Şêr û bavê Bedirxan de çêbû. Ev jî sebebeke gijewd û aciz bûn. Bedirxan jî ev Yezdan Şêr jî bi aqil bû. Bi rastî gelekî jîr bû, bi aqil bû. Wî jî neqra Bedirxan got ez ê eşayira û mîreka bidim alî xwe. Bang kir, kî tev li min bibe bera bê em ê şoreşkê dijî van zalima çêkin ku zulma wî ser gişa heye. Ne ser Kurda tenê. Em ê Kurda jî xelas kin û em ê we gişa jî xelas kin. Çi miletê hebin. Werin îro roja me ye û em xurt in û ez zane me. Em nakevin înşallah. Rabû hatin. Kî hat xwe spartê? Ereb, Kurd, Aşûrî û Ermenî. Ev gişa tev li Yezdan Şêr bûn û leşkerek ava kirin. Leşkerek ava kirin 30,000 leşker da hev Yezdan Şêr. 30,000 da hev û got em ê êrîş bikin berî dewleta Osmanî êrîşî me bike ke nê tek pîs kiriye di bala xwe de wê bê me gişa bigir û bikuje çi bikij me got em ê êrîşî bikin. Rabû Yezdan Şêr û leşkerê xwe ve êrîşî leşkerê Osmanlî kirin. Ji Cezîra taban şoreşa wî Cezîra Bota re bû. Emîrê Cezîra Bota bû. Ji Cezîra Bota êrîşî dewleta Osmanlî kirin bi 2000 esker. 2000 eskerî bû. Xwe qewetek ne mezir ji wan wir de hebû li bakur de. Got ewrî em ê vana bişkînin dû re em ê beriya eskerî bibi 30,000 hindik bû hîna hindik bû bes Got bi 2000 tenê besî min in ez ê êrîşî vê eskerê Osmanî bikim. Êrîş kir bi rab 2000 û ket Bedlîsê de. Zor şkenand eskerê Osmanî û ket Bedlîsê de. Ket Bedlîsê de ji eskerê wî bû 30,000. Hema hemû kes hat û tevlê bû. Dîtin ki serkeftin derbas bû. Got îca em ê bi ser bikevin. Kî tev Yezdan Şêr bibin el xisarê ye. Yezdan Şêr serkeftî qaidekî mezin bû, zane bû, zîrek bû û ti carî digot ez naşkêm. Gine fen û fûta bi nayê Rabû ket Bedlîsê. Bedlîsê ji dewleta Osmanî stend û azad kir. Bedlîsê bajarê Kurda ye. Li bakurê Cezîra Bota dikeve. Ji Bedlîsê leşkerê xwe anî berê xwe da ku berê xwe da Mûsilê. Got Mûsilê jî wargehekî pir mezin e cê dewleta Osmanlî em ê herin wê jî bistînin. Bi rastî berê xwe dan Mûsilê 30,000 eskerî wî hebû. Berê xwe dan Mûsilê ne bi zehmetî ket Mûsilê jî. Mûsilê jî azad kir. Piştî Mûsilê di wir de leşkerê wî dîşa zêde bû giya 60,000 leşker. Hinek dibêjin na 100,000. Vê leşkerê Yezdan Şêr bû 100,000 di wir de. 100,000 bû ber cêşa leşkerê Tirka. Di vir de kî jî tevlê bû? Bajarê Wanê tevlê bû û Bedlîsê jî tevlê bû. Na Sêrtê jî tevlê bû û Mêksê jî tevlê bû. Mêksê Wanê dereca yekemîn tevlê bûn ew jî leşkerî pir zêde bû. Yanî zêde çêbû. Di vir de Yezdan Şêr şêwirek danî bi leşkerê xwe re, dê xwe re got em ê êrîşeke mezin bibin ser dewleta Osmanlî em wê ji wê de biqewirînin. Em ji Kurdistanê derxin. Gi me ji Kurdistanê derxist hûn giş azad dibin. Hûn ê giş azad bibin. Kurd, Armenî, Aşûrî giş gişa jêr nemze kir got em bi te re êrîş bik. Bi rastî gişa Armenî, Aşûrî, Kurd, Ereb gişa qebaîlê xwe, leşkerê xwe anîn û sala hezar ew taban şoreşa wî sala 1853 ya 54 dest pê kir. Sala 1855 ev êrîşa mezin bir. Bir ser dewleta Osmanlî. Dewleta Osmanlî şkenand. Vê êrîşa mezin, berxwedanek mezin, êrîşek mezin leşkerê dewleta Osmanlî gelek hebû, gelek dabûn hev, ew şkenand. Dewleta Osmanî şikenan. Di vir de çi bû? Yanî heta Sêrtê jî tevlê bû, giha Sêrtê û ew leşkerê mezin manewiyatê wan ketin, gişa baz da, got ji me re ne lazim e ev kesekî bi qewet e û em nema karin şer bikin. Bi çola ketin, gelek ji wan reviyan. Yanî giya Wanê, giya Sêrtê, giya Bedlîsê şoreşa wî di nav Mûsil û Bedlîsê de gelekî xurt bû. Di wir de di wê navê de diçû dihat gelekî xurt bû. Ew jî erdekî pir fireyî ne hindik e gelekî fireyî. Rabû anaka wê çi bibe piştî vê na. Di vir de leşkerê Tirk, dewleta Osmanlî dîsa wek mîna Bedirxan got em Yezdan Şêr jî nikarin. Em wecih di wecih de hember hevdu em nikarin pê divê em fena û xapa em bikin. Di vir de dîsa eşayîr kirîn, Hinek ji wan eşayir axê eşayira kirîn pere da wan. Hinkî xwe ji ber Bedirxan dan alî bes ne bi tima ne bi gelekî. Bedirxan leşkerî wî hiqesî lawaz nebû. Geleka xwe ji ber neda alî. Lê gava ge Bedirxan wî jî dît ge divê tensîqekê bi Rûsa re bike. Rûsa û Tirka şer bi hev dûr dikirin. Rûs wê çaxê ketibûn Bedlîsê, ew jî hatin êrîş kirin, hatin giyan Bedlîsê û wê têketina Bayezîdê. Rabû vîna Yezdan Şêr Şance Rûsa re got em û te hevbeş em ê têk em ê herin Bedlîsê berê em Bedlîsê din em ê alî wekin jî têkevin Bayezîdê. Em ê şerekî hevbeş bi Tirka re bikin û em ê xwe wan her du em ê xwe jê ji Tirka xelas kin. Lê me'elesef Rûsa qebûl nekir, dilê wan ji Kurdan re nedixwest. Çiqa Kurda aliyê wan bikira jî dilê wan ji Kurdan re nexwest. Got em bi te re nakin, em ê bi tena xwe şer bikin, te her ji xwe re şer bik. Di vir de hinkî Bedirxan Piçkî yanî manewiyat wî şikestin. Û ez tenê ez erim dewleta Osmanlî erê min şikenandiyê bes hene alî wî kin. Bi rastî jî zanna wî cihê xwe derket. Kî rabû alî Osmanliya ke Îngilîzî. Wek cara me jî digot Îngilîz tim şoreşê Kurda Îngilîza şewita şikenandine. Îngilîza şand ji dewleta Osmanlî re di riya qunsulê xwe de, qunsulê wî wan navê wî Aşûrî bû, navî Nemrûd Ressam bû. Ji Nemrûd Ressam re gotin her cem dewleta Osmanlî bi Îngilîzî te çi dixwaze em ê bidin te. Qunsulê Îngilîziya bû. Û got divê em em tune bikin dewe Yezdan Şêr. Yezdan Şêr divê em wî tune bikin çawa me Bedirxan tune kir em wî jî tune bikin. Gotin Îngilîziya got ne hûn tenê û Rûsya jî û em jî em dewleta Kurdî di vir de ti carî napejirînin. Bera ev Kurd vêna zanibin. Ge dengê me her riwan bera bisekinin, teslîm bibin. Dengê me ne riwan, em ê giş bi hev re alîkar bin. Em dewleta Kurdî mistehîl di vir de em çêkin. Ji xwe lêm nebê çawa ser serê me kom dimin tim. Got me çi kirî ji kê? Çima di ser serê me kom dim? Me yanî em miletekî musalim in, miletekî xêrxwaz in. Tê çima Kurda bişkînê? Ev Îngilîzî Fen û fûtê wan gelek hebû, hingî jî meslehayê xwe, mesaleyê xwe ji petrolê miqate bûn, dixwest ew bin ne kesî dibin. Hevjîna Yezdan Şêr qîza mîrekê Wanê bû, Nûrella bû, Wanê, mîrekê Wanê navî Nûrella bû, zavê Nûrella bû. Nûrella jî hinkî alî wî dikir bes ne heqeysî. Di vir de wilo nexweşî ketibû navbera yanî xalê Yezdan Şêr navê wî Seîd Beg, Seîd Paşa, Mîr Seîd Paşa bû. Ew Bedirxan himber hev rabûn. Her dua jî doza mîrîtiyê dikir. Rabû Yezdan Şêr li kuma Yezdar Şêr xwe da aliyê xalê xwe Seîd. Ji Bedirxan aciz bi rexmê inu beriya ki xayîn bikeve Yezdan Şêr, Bedirxan gelekî jê hez dikir. Ji zarokekî xwe, lawikekî xwe jê bêtir hez dikir. Kêfa wî jê re dihat. Bes piştî pêr xayîn ket nema kêfa hat. Vîna jî Yezdan Şêr xwe da alî xalê xwe Seîd ji bo gimîrîtiyê jê bistîne. Dora jî Mîr Seyfidîn û ewana jî berê dijmin bûn yanî xwe da ser xalê xwe û Seîd û xalî wî ew Seîd şer dikin Bedirxan re şer dikin. Di vir de çi bû? Ev 1855 ma got êrîşa mezin bir. Gaw eş dewleta Osmanî ji kenan Îngilîzî got em ê qewetê bidin te Îngilîzî alî wî sekinîn. Rûsa jî got em ê jî kemalî te nekin leşkerî em ê bi te re bin. Van dewleta kir ki dewleta Osmanlî leşkerek mezin Bide hev, leşkerekî pir mezin, keta hebû nizam çi dan hev, el bûye wek bi erebî dibêjin betalyon û niza çi bi kurdî. Gelek leşker anî ser Yezdan Şêr, çima bi xutûreta wî hisiya. Got Yezdan Şêr ne wek Bedirxan e. Yezdan Şêr ji wan jî digot Yezdanî bûn jî, Yezdan Şêr digot çima ez ê mîrîtiyê ez ê ji laya pê xwe Bedirxan bistînim, Digot ez jê zîrektir im û ez jê zanetir im û ez jê mêrxastir im. Wê çima ji wî re be? Gerek ji min re be. Got Bedirxan wek min nizane, ne zîrek wek me. Di vir de ev şoreşa hanê dewleta Osmanî leşkerê xwe da ev û Îngilîz sîlah dayê û Îngilîz gelek alîkarî pêr kir. Bes Yezdanşêr jî Gava ket Mûsilê, ew wî jî hêzek wî baş çêbû. Çima gelek çek tê dîtin ê dewleta Osmanlî girtin cêşa xwe ranî, gelek mal pere jî anîn. Gelek pere ji wir jî anîn cê wîlayetek mezin bû. Ew wî jî xwe baş xurt kir. Di vir de şerek mezin çêbû. Şerekî mezin di orta du dewletê mezin de yê. Yezdan Şêr mêrxas bû, cê leşkerê wî ji cê xwe nelebitî, leşkerê wî jî lê dinerin nalebite şer dike, leşkerê wî jî nereviyan. Leşkerê wî xwe dan bes di vir de Îngilîziya alî Osmaniya kir û Rûsa jî xwe da alî sîlah jêr şan çek di vir de Bedirxan Yezdan Şêr şikest. Şikest Yezdan Şêr, Me'el esef tim tim dewlet ser serê me Kurda dibin yek, nemaze divê em zanibin ê gineştî yê. Şoreşê Kurda bi ser kevin ne dewleta Osmanî tenê ye. Ne dewlet, dewleta Osmanî nikarî bi xwe li ber Yezdan Şêr bigire. Nikarî bi xwe li ber Bedirxan bigire. Bi rastî zora wî dibirin ev van Îngilîza kirî ku Kurd bişkên û heta ana jî. Û gava ke referandom Kurdistanê çêbû Îngilîze şikenan. Îngilîze got me neşt. Çi bela wan xwe firotin me ez nizanim. Ev jî bela ke nahêlin Kurda te nahebînî çi kirin ji te divê em vêna lê pirsin bê çi heye. Cêşa Yezdan Şêr şikest. Ew girtin hêsîr girtin. Dewleta Osmanlî Yezdan Şêr hêsîr girt birin Stenbolê. Ew îna xwe digot min bikujin min nekujin çû. Şoreşa min çû ez jî bêm kuştin. Leşkerê min jî gelek hat kuştin ji min re ne mişkile ye. Yani Yezdan Şêr vê nefsiya xurt xwe dayê. Di wir de dewleta Osmanlî wek Bedirxan nekuştin, ev jî nekuşt. Got zîrekê û zaneyê divê em fêdeyê jê bikin. Em fêdeyê jê bikin ji malbatek mezin e jî çê nabe ev malbata mezin em wilo wan izlal bikin heqeşî. Yanî kêfa de Sultan Abdulhamîd wana ji mal vê malbatê re dihat. Got a baş e em wî nefî bikin wek Bedirxan em wî bibin Yunan. Bi rastî jî Yezdan Şêr nefî kirin, birin Yunan. Birin Yunan, li wê de çend sala ma di wir de Yezdan Şêr wefat kir. Yezdan Şêr li li Yunanê wefat kir. Lê me'el esef gora wî nexuyayî. Kê veşartî, li ku veşartî, kîja bajarî veşartinî Kes nizan. A Bedirxan hat xuyakirin. Gi Bedirxan li Şamê goristana Neqşbendî ye. Lê ji vir di çîroka Bedirxan Yezdan Şêr hîn xilas nabe zarwê wî bê çe çend çi zarwê wî. Yezdan Şêr di kîja salê de wefat kir? 1868 ê zayînê. 1868 de li Yûnanê wefat kir û li wir hat veşartin, wek me got tirba wî nexuyaye. Kurekî bi Yezdan Şêr hebû yek navî wî Tahir bû. Tahir Bedirxan pir jê aciz bû. Ê ev Tahir divê tiştekî bike dewsa bavê xwe bigire çilo bir Bedirxan biçe aciz bû çima bavî pêrxan ketibû. Guh nedayê. Rabû dewleta Osmanlî ew şand Şamê silê ket. Nexweşiya silê ket got rehet nabe ile her hewa Şamê bistîne. Ew şandin Şamê Tahir. Şandin Şamê kî li wir lê bi xwedî derket? Li wir zarwê Bedirxan lê bi xwedî derketin. Ne yek jê hebû zarê lay Bedirxan jê got Bedrî Bedrî Paşa. Ew lê bi xwedî derket, gelekî lê miqate bû û xweha xwe jî lê mehr kir. Xweha xwe lê mehr kir. Xweha wê jî navê Nefîsa Xanim bû. Nefîsa Xanim jî bû hevjîna wî lê mehr kir. Kêfa wî jêr dihat û bavê wî na ne hindik bû. Dixwestin ki bibi zavê wan. Lê em ê binerin bê bê çima çima wilo gizgizî ew çima nakokî Ket orta Yezdan Şêr û lay apî Bedirxan de. Wek me got yek jê dibêjin Yezdan Şêr digot ez layê Seyfedîn im. Seyfedîn jî Bedirxan bi mîritî jê stendî. Ev yek jê stendî ye. Dûra jî şerê xalê min Seîd dike. Ez vê jî qebûl nakim. A sisiya got dergîşek min hebû. Dergîşek wî hebû navê Qeşemê bû. Tedî Êzîdî ev navek Êzîdî lê dikin weke ceman heye Qeşema Gel'o. Navê Qeşemê bû dibêjin pir xweşik bû. Bedirxan jê stend. Bedirxan jê stend û li xwe mahr kir. Wê çayê nikarîbû Yezdan Şêr biştexiliya. Jê mîrekê bota bû Yezdan Şêr jê pir aciz bû. Qeşema wî jê stend. Yezdan Şêr çî dijî digot yanî Bedirxan ev tiştana giş anî serê me ji zalayê xwe Tahir jî re gotibû. Yanî Tu dijminayê nek heqeşî bi wana re, dijminayê nek bi ehlê xwe re. Yezdan Şêr gava gil li Yûnanê bû zilamekî hekîm bû, zana bû. Yanî kurdekî wek Bedirxan çawa aliyê wan dikir, evî jî wek wîna alî wî kir. Ehlê Qubris gelekî, ne efwan Qubris, Yûnan. Ehlê Yûnanê gelekî jê hez kirin. Gelekî jê hez kirin ji ber wilo jî ev jî yek bû tiştek bû gi dewleta Osmanlî ew edam nekir. Ew edam nekir dewleta Osmanlî. Ya û çawa xelkê hiqesî hijê kir muamela wî bi van mileta re pir xweş bû. Gelekî zane bûn. Ka aneka divê em jî wana çawa ev milet giş dan hev wek cara dijî me got Em jî karibin van mileta bidin hev. Bê çawa dana bi edaleta xwe, bi zanebûna xwe, bi tefrîqe nedikirina van mileta jê re gelkî hez dikirin. Stranek şer çêkirin. Kurda stranek şer çêkirin. Ez ê çend bêta jê re bêjim. Kê ser çêkir jê Xelefê Şovî. Xelefê Şovî qaidek ew salarek eskerî bû cem Bedirxan. Bedirxan pir hez jê dikir, wî jî hez ji Bedirxan dikir. Gava ke Yezdan Şêr ket ser hukm yanî Mîrîça Botan stend, Xelefê Şovî tirşak wî bikuje. Lê nû ew hevalê Bedirxan bû, got wela va Yezdan Şêr bû mîrek ên bikuje çima min nekuje. Ez ji hember wî radibûm. Îca gotiyê bi şi'r helbestê, Dibê ez xelef im, xelefê şovî me, xwediyê şûrê sedefî me, hewar e mîr hewar e, Yezdan Şêr bûye begê Botan, mîro hewar e mîro, Yezdan Şêr bûye mîrekê Botan, ez xwediyê ez xelefê şovî me, şoviyê xelefê kinik im, xwediyê şûrê çirik im, Hewar e mîr, hewar e mîr. Yanî ditirse, hewar dike Bedirxan, ditirse ew bi xwe Yezdan Şêr îşê xwe jê nayîne. Bes ditirse gi Yezdan Şêr wî bikuje, hewar dike. Hawar e mîr hawar e, xwedî şûrê sedefî me. Di vir de Bedirxan wîna nekuşt. Ne çû ji xwe cîkî de çû. Efen ne Bedirxan di nav wan de Yezdan Şêr wî nekuşt. Yezdan Şêr ji xwe çû cîkî de diçû. Ev ev helbest ev dîrok aneka bûyî stran û di nav xelkê min î koçera de nemaze di nav xelkê min î koçera de distirên û li ber diraqesin. Bûyî dîrokî Yezdan Şêr ha Yezdan Şêr ez xerefê şovî me xwedî şûrê sedefî me heware mîr heware dîsan bê Yezdan Şêr bûyî mîrê Botan e yanî ev reqsek xweşik li ber dibe û gelek dirêj e Kurda kirî foloklor bûyî foloklor çima ji Yezdan Şêr hez dikirin. Yezdan Şêr hez dikirin şoreşek dijî dijminê wan çêkir lê maalesef Yezdan Şêr girtin û ne edam kirin wefat kir. Kes zan mero nizan ha mero nizan belkî anaka tiştek pê kirin bes Yezdan Şêr wefat bû em nizanin li kûy de hatiye veşartin dîsan dibêjin û tirba wî Li kûy de ye? Belê, guhdar û bînerên xweşevîst vî awayî em gihiştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bin.